Şehîd nemir e, weke çiya, weke berf û weke dar, weke gulbax û weke bihar. Şehîd av e, tîna zeviyan dişkîne, tilî û dest e, êşa axê dihejîne. Dîroka Kurdistanê zengîn e bi destanên qehremaniyê û lehengiyê ku keç û xortên Kurd bi wêrekî û bi merdî bi xwîna xwe tomar kirine. Evîn û eşqa welat di laşê wan de mîna xwîna sor dimeşe. Ev jî bû sedem ku ranewestin yek xulekê û giyanê xwe yê biha û pîroz gorî axa pîroz a Kurdistanê bikin. Weke çiyayên pîroz yên Kurdistanê li ber êrişên hovane yên dehakên serdemê li ber xwe dan û xwe neçemandin. Soza we dayî me jî xwend şopa we law dilî çand kare û zûz ku me dîna bejna xwe bo we çeman. Ji bo bîranîna şehîdên dilêr berpirsê beşa ragihandinê ya Betilyona yek bi alîkariya malbat û kesûkarên şehîdan muzîxaneyek ji cil û berg, wêne û bîranînên şehîdên Betilyona yek ava kir da ku ti carî xebat û têkoşîna wan dilêran neyê jibîrkirin. Ji bo doza rast û rewa hûn ketine xewn û xewa Sonda me bi navê we ye dê her hîn mînin pêşewa Ji bo Pêşmergeyên Leşkerê Roj bi biryara Serok û Pêşmerge Mesûd Barzanî di danzeh Adarê sala 2012 de hate damezrandin û şerên tund li dijî rêxistina terorîstî ya herî bihêz ya serdema nûjen DAIŞ'ê û neyarên Kurdistanê kirin û xwedî ezmûn û viyaneke bihêz in. Ji destpêka damezrandina xwe ve û heta niha bi dehan şehîd û birîndar gorî axa pîroz a Kurdistanê kirin û navê xwe di destanên lehengiyê de bi tîpên zîrîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de tomar kirin. Laşê we helatiye tav ji canê we çêbûn sîlav li ser gulên azadiyê xwîna we dibarî xunav ji laşê we helatiye tav ji canê we çêbûn sîlav li ser gulên azadiyê.